Cejnên îsal ji ber pandemiyê ji bo welatiyan dema ku şa dibin û dikevin cejnan jî bi tirs û metirsî derbas dibin. Welatî bi giştî radgînin ku ji pandemiyê gelek zêde bandoran dibînin, lê heta ku derman an jî çareseriyekî bêpeydakirin jî dê hewla xwe parastinê bidin. Dikandartînin ziman ku di ser dema pandemiyê de wan gelek zerar û zehmetiyan kêşeye û hêj jî dikişînin. Balê dikişînin ku kar û firotin sedî 45 kêm bûye, lê hemû xerc û kirê wan divê bên dayîn. Şiyem ayda Amedê û ayda Kurdistanê mübarekî dikin. Ayda dinê em girtî bûn, em mala xwe da bûn. Vî aydê zî me vekiriye müşterî nanê mesela ayda dinê daha baş bû. Beriya vî virüsê. Ena tu dibînî vala ye. Mesela ayda dinê em li vir derzîkî bavê te erdê. Vî derzî nedatin erdê mesela kalabalık bû. Wala vî virüsê me pir etkilemiş kiriye. Alî işta, alî ekonomî da, alî her tişta. Hele vî aydê em nikarin mala mervê xwe em aydaniya wan bikin. Hep sosyal mesafeye, em nikarin mervê xwe bibînin. Em telefona dikin, çawanın başın qedî em telefonê digirin. Em nikarin mala. Çok büyük bir sıkıntı. Ji bo me qehwexane û çayxaneyên rewş gelekî xerab e. Her tişt serbestçî bûye. Lê lêstik qedexine. Ji me heqê kirê, elektrîk, gaz û baş tê xwestin. Lê kartûne wan gelek tangasiyan dikişînin. Dema ku rewşa aborî ne baş bê, dema cejnê jî xweş nabe. Dikandartînin ziman ku firotina şîranî jî li gor cejna Remezanê baş e, lê li gor salên berê jî sedî 40 kêm bûye. Welatî jî tînin ziman ku ew cejna xwe bireyên telefon û înternetê pîroz dikin û zêdetir li malê xwe derbas dikin. Pandemî heye, yalnız metirsin. Dikkat bigirin, tedbîr bigirin, maske tamış kin. Bırakı oraya bir inşa ilaç bibinin, ilaç milletê ra faydalı be. İdem meşru istihad kiriye. Me ola me kurban ra şarjı nekiriye. Deynîn benkê heye. İnşa me kurban şarjı kir. Bir aydê de herkes mala xwedayî. Tevê bînî xweşî derket, hemû dünya gid derket. Hemû dünya gid nexweş ket. Gera me re dîqat bikin, ve nexweşî, ve tişkî dinê nene. Gava nexweşî bi, tu nizanî kî nexweşî, kî nexweş nene. Gera me re ew gorana nexweşî, gera me re dest pê bike. Nas û dostê xwe re min telefon vekir. Min jê re yani aydaniya xwe pê pîroz kir. Wekî de malê, yani tu nikanî Rêvebir û tendurustkar balê dikişînin ku li bajarê Diyarbekirê belebûna vîrusê de asteka metirsîdar de û divê welatî bireyên xwe parastinê tev bigerin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.